Bangên bo bijartina dersa bijareya zimanê Kurdî didomin û partiyên siyasî û rêxistinên sivîl li gorî derfetên xwe bi helmetan piştgiriya pêvajoyê dikin. Bang tê kirin ku malbat diwarê xwedî lêderketina zimanê Kurdî de înisiyatîfê werbigirin û hişbendiya ziman nîşanî zarokên xwe jî bidin. Gava mijarek hebe, xebatek hebe. Di vê çarçoveyê de nivîskar Recep Dildar jî bang li malbatan dike ku bila her malbatek Kurd malên xwe bikin dibistanek a Kurdî û her çiqas derfetek biçûk be jî bila dersa bijareya zimanê Kurdî bo zarokên xwe bibijêrin. Îro şert li gorî van şert û merca divê zarokê me herin dersên hilbijartî Kurdî hîn bibin ji ber çi ji bo bizanibin ku zimanê Kurdî ne tenê zimanê navmalê ye, zimanê fermiyê jî kare bibe zimanê fermî jî ji bo zarokê me ji zimanê xwe fedî nekin. Bira bizanibin ku di qadê fermî de jî ev ziman dikare were bikaranîn. Ji ber wê karekî gelek baş e, ez van hemû dê û bava dikim ku zarokê xwe bişînin dersên hilbijartî qet nebe bira elfabeya Kurdî hîn bibin. Bira zanibin ku zimanê Kurdî jî di nav zimanê cîhanê de zimanekî qedîm e. Partiyên siyasî jî balê dikêşin ku mijara ziman mijarek ji siyasetê mezintir e û divê hemû partî û rêxistin bi vê berpirsiyariyê tevbigerin. Endamê Lijna Rêveberiya Partiya Azadiya Kurdistan Paqê Henîfî Turan dibêje ew qasî derfetên xwe li dibistanan digerin û derbarê pêvajoyê de agahiyê ji rayedaran distînin û daxwaza piştgiriyê dikin. Em bang li milletê xwe dikin. Em divên zarokê xwe bişînin dersa bijar de. Ew ê rê li pêşiya mafê perwerdeya bi zimanê Kurdî jî veke. Ev yani heta ew ê rê li gelek ber gelek tişta xweş bike. Yani ew ê milletê Kurd hêdî bi xwe were. Ew şikestina ku ji şerê hendekan da heta îro hatiye wê ew şikestin ew ê biqede. Ez wê baweriye de me wê biqede. Serkeftinek pir piçûk ji me re lazim e. Ji bo ku em ji nû da milletê me bi hêvî bive û cardinê li mafê xwî rewa xwedî derkeve. Li gorî daneyên Wezareta Perwerdehiya Tirkiyeyê li Tirkiye 1.112.305 mamoste hene û ji van mamosteyan 79 mamoste tenê bo dersa zimanê Kurdî hatine peywirdarkirin û bang tê kirin ku eger serîlêdana bo dersa zimanê Kurdî zêde be ev yek bixware zêdebûna peywirdarkirina mamosteyên zimanê Kurdî jî tîne. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.